Li Rojavayê Kurdistanê nexweşên hene hatine piştguhxistin. Nexweşên ku pêwîstiya wan bi çareseriyeke berdewam û çavdêriyeke domdirêj heye. Ew jî nexweşên penceşêrê ne. Hevjîna Nesir Ramadan yek ji wan nexweşan e. Ew li vir li dermanê hevjîna xwe dipirse. Bi gotina wî li Rojava dermanê penceşêrê nîne û ew neçar in her carê berê xwe bidin Şamê. Em li vê dê em geriyan derman li vê dê mefqûd e, tune ye. Li ti dewaira li ti ne xas ne am tune bû. Em çûne Şamê û riya Şamê gelekî zehmet e riya wê. Em cara ew li tayarê çûn bi mecbûrî tirimbêl nebûn me pere gelek danîn. Çûn li wê dê me me emelî çêkir li misteşfekê ya qita am em nehewandin û fesad hebû, dizî hebû, derman dizîn, derman me kir û nekir me mecal nedît. Em çûne misteşfeke xas mualece dikin dîsa. Bi cur'ata cur'at biha dibin. Nesredîn Perîk xwediyê kogeha dermanan li Qamişlo jî dibêje, Heta ew derman derbasî navçeyên Rojava dikin ew gelek zehmetiyan dibînin. Nemaze dermanê penceşêrê. Daxwaz ji Rêveberiya Xweser û rêxistinên mirovî yên civaka sivîl dike ku di mijara peydakirina dermanê nexweşên penceşêrê de alîkar bin. Derman em gelekî astengiyê tê dibînin. Ez wek însanekî xwedî mexzenek dermana bi rastî gelek zehmetiya em dibînin heta ku em dermana derbasî herêmê dikin. A ku herî pêwîstiya miletê me îro ji bo wê heye meselê dermanê penceşêrê ye. Mixabin ew derman li cem el herêmê jî pêda nabe ji ber ku pêwîstiya van dermana li senterek Senterek divê hebe, ew senter jî divê parastî be. Bêtir çareserî girêdayî îro heger rêveberîk hebe vê li vî welat vî vê herêmê birêve dibe, ji wê jî tê xwestin û ji van rêxistinên civatan sivîl ê ku îro mixabin heta niha em nizanin çi rolê dîzin lê baweriya min digerek bêtir tekez kiribana li ser vê mesela dermana û ser mesela penceşêrê ku ji war ji vê miletî re ev derman cîbicî kiribana û temîn kiribana. Dermansaz jî dibêjin dermanê penceşêrê zû bi zû peyda nabe. Eger peyda jî bibe bi nirxekî gelek buha tê firotin û ji hemî nexweşan nayê wî buhayî bidin. Sûrî ji xwe biha ye. Ji ber qîmetê wereqa Sûrî nemaya. Nisbet ji dolara çûa 13 a û dermanê seretan tev bi dolar tê. Dermanê seretan gilkî biha ye. Ti dihewilînê wereqa Sûrî sê çar milyon dikelifin her cur'ekî. Fe nexweşek wextê sê cur'a çar cur'a bistênê ser ser gelkî dikelifê. Li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên di destê Rêveberiya Xweser de tu navendeke çareserkirinê yan ku pêşkêşkirina xizmetên pizîşkî ji bo nexweşên penceşêrê nînin. Lewma jî nayê zanîn ka çend nexweş li wê navçeyê hene û pêwîstiya wan bi dermankirinê heye.